Mihemed Şêxo feqîr û hejar jiya û mir. Lê azad bû û ji bo azadiyê stran digotin. Bi qaseya xewn û hêviyên xwe pir dewlemend bû. Tûrikê wî yê zêrîn mişt bû bi stran û peyvên çirisandî. Derya bû, deryaya dur û gewheran bû. Di dilê wî de Kurdistan hebû û mîna teyrekî mihacir hêlîna xwe di dilê her kurdekî de ava kiribû. Mihemed Şêxo mîna şitleka rîhanê zirav bû, lê bejna wî mîna Kurdistanê bilind bû. Mihemed Şêxo di edebiyata kurdî ya Rojavayê Kurdistanê de, nexasim di helbesta Rojava de jî cihekî berçav digire. Helbestvan Tengezarê Marînî li jêr navê Rûpela Zinarê Şahiyê helbestekê diyarî canê Mihemed Şêxo dike û dibêje. Ma ez ê çawa rondika ji çavê te çepê li ser min bariya ji bîr bikim. Tiliyên te hezar awazî dibêjin. Ji şevên me bipirse. Ka çend caran li ser hev pêjna te nayê dubare kirine. Li nav dengê te li vedenga çiyan digerim, li her birîneka ji dengê te dişêliye. Tu li azadiyê digeriyayî, te li welat çend xewn bi rondikan şiyar kirin. Bi ser çavên te de xunav bariyan. Di nav tiliyên te de stran bû robar. Li nav zarê te peyv bû azar. Li nav awazên te jenîn firiya asîman û nehate xwar. Ka kî wê bibêje min xelkîno ez ê çawa rondika ji çavê wî yê çepê li ser min bariya ji bîr bikim. Çîroknivîsê Kurd Helîm Yûsiv di pirtûka xwe ya Jinên Qatên Bilind de di çîroka bi navê Goristana Bêlaş de dabaşa bavê felekê dike û civaka wî bi tundî rexne dike û dibêje, Dengbêjê xemgîn Mihemed Şêxo hat bîra wî. Temenê xwe Bi stranên ku ji xelkê re digotin şewitand. Ji wan hez dikir. Ji bo wan koçber bû û dema ku koça xwe anî li nav wan danî her gav ji wî bi kîn û hêrs bûn. Bi nebaşî navî wî tanîn zimên. Ew nexweş xistin û di cenazeyê wî de dinya xera kirin û hemû rabûn ser piyan. Tev de Ji malên xwe derketin, laşê wî di nav pêlên pesindanê de hiştin. Di saxiya wî de jî derî tev de li ber wî girtî bûn. Helbestvanê navdar Ehmedê Huseynî jî di dîwana xwe ya yekem Mistek ji şîna bêcir de helbestekê bi navê Gula Berbero diyarî bejna dirêj a sirûda Mihemed Şêxo dike û dibêje. Tu li vir bûyî, Xwedayê çiyan bû, dil ji berfê bû, tîpek ji navê Kurdistan bû, çemekî bê zixur li nik hişkiya rewan bû, kevoka Ferhad bûyî, nameyên evînê bo şêrînê ziman bû, merd û şerwer, xwîniyê azadiyê û nan bûyî, tu li wir bûyî, henasa kezeba çarçira Li ber pozê Mehabad bûyî, qebqeba kewên sîpana, tiliyên te di bêrîkên berbangê de qerimîn, têlên dilê te bi lapûşkên rojhilata pîr saz bûn. Te pencereya welat di dîwarê hişê stranê de vekiribû, nû kerî dihatin kaniya te, nû dihingivîn xwêdana eniya te. Lê ji nişka ve bê strana dawî te bar kiribû. Nû barana dîrokê tava evînê bi ser hilma axê de xwar kiribû. Besa Mistefa, Rûdaw.